Em daketin derdora Arînê, me wê derê paqij kir. Bi alîkariya belediya me, beledî bi me re hinekî bû alîkar. Sewa bi bi erebayê xwe, bi kîsa, bi erêna, bi kifûfa vana bi me re ino beşdar bûn. Me wê der derdorinakî paqij kirin heya alî saetê halî şara reîsî. Belê birêz Nedîma we kengî dest pê kir? Ev hemle bi dawî bû ya hîn berdewam e? Temam na hemla me berdewam e, hemleya viyan berdewam e. Ev hefta sisiyan e em hemleya xwe me dest pê kiriye, hemleya me berdewam e. Belê birêz Nedîma yanî we û şaredariyê we çawa tensîq bi hev re kir? Yanî we çi we karîbû bi hev re kar kiriba, we tensîqa we bi çi awayî bû, erebe dan we, çi dan we şaredarî? Mamoste em çûn ba mamoste Elmas têra belediyê bi me re bû alîkar. Bi me re erebe dane me, serîcê avê dane me, kufûf bûn em bêjin me hawiyat jê teleb kirin, hinek hawiyat ji me re em ên kirin. Yanî gelekî bi me re bûne alîkar. Em spasiya wan jî dikin ji ber piştgirî hemlê me gelekî kirin. Baş e, yanî em bêjin wek vê hemleyê çiqasî we we encam dît? Yanî netîca wê we dît guhertinek di bajar de çêbû? Erê mamoste guhertinek gelekî xweş bajar de çêbû, milet me re bû alîkar, me broşorat bela kirin bi hedef tewîyê. Û kesê ku me re rabûn jî kesê ku ji Kobanê hez dikin. Me broşorat anîn, me bela kir li nêv kolanê Kobanê. Me bi hedef ino milet me re hedefê me ne bes pakbûn bû. Me ino milet tewîyê kir. Ino gemarê çenekin, ino bira ba bazara paqij bimînê û milet gelek gelek me re tecawub bû û elhamdulillah hemla me elhamdulillah ino pir xweş çû û pakbûneke gelekî me devera dî.